Nasnav Avesta Cotkar, nav û paşnavê rast Raperîn Elî, cîh û dîroka jidayîkbûnê Reco 1992, cîh û dîroka şehadetê Şêreva 2013. Vatê hebûn û jiyanê di serpêhatiya her şervanekî YPJ'ê de nû de cewherê xwe digere. Ji ber jiyana ku îro tê jiyîn deyîndarê lehengên welat e. Welat bi wan şanaz û serbilind e. Coş û kelecan, hêvî û kenên li ser lêvên wan îro li benda vegotinê ye. Hewrêyê Rojî Rêheval Avesta jî di sala 2013 an de li germahiya Şoreşa Rojava dema ku ciwan ref bi ref berê xwe didan nava şoreşê tev li nava refên azadî bû. Cihê xwe di nava tabûrên yekemîn yên ku li Efrînê hat avakirin de girt. Bi kesatê xwe yê serhildêr ve di her kêliyê jiyana xwe de dibe xwedî helwest. Di nav zarokên malê de em nêzî hev bîn, ez û wê bû nêzî hev bîn. Çawa temen nêzî hev bîn, her tim bi hev re bîn lîstok bû, henek bûna çi bû se em her tim bi hev re bîn. Destpêkê min nas kirî, ez na şervanî nû derketibîm. Em çûn tabûrê Üzgün, Şehîd Rûken. Min li wê derê dît. Zatê dûzenleme wê li wir çêbîbî. Ew jî nû çûbî. Em çûn wê derê, ew leviste li wê derê bî. Min li wê derê nas kir dît. Tabûra yekem ya YPJ'ê di Efrîn de tabûra Şehîd Rûken. Em endamê wê bûn. Heval Avesta jî piştî wê tevlîbûna Tevlîbûna wê refê YPJ'ê re çêbû. Piştî qedandina dewra temel vegastina heval Avesta jî tabûre çêbû. Wê demê 2013 sûreja havînê sûreja şer bû. Heval Avesta jî piştî veguhastina wê hemû bi demek kurt derbasî cebhê bû. Cara yekê me heval Avesta jî dît ew dem bû. Berê car car dîtinê me çêbû lê wer ji nêz ve bi hevdu re mayîn çênebû. Yani asil cara yekê ger ez bêjim heval Avesta dîtina wê di nav xebatê ciwanan yê Helebê de me dîtibû. Konferansa ciwanên ciwanan 2012 dema çêbû heval Avesta ji beşdarî wê konferansê bû. Yani çawa ku em şervanê nû derketin zaten em çûn destpêkê me em çûn taburê Şehîd Rûken me lû derê hevdu nas kir li Basfanê. Yani naskirinê min destpêkê ji heval Avesta re Ya rastî jî pir zêde min destpêkê me xwe tevlî yanî tevlî wisa hevdu nedikir. Henî ku em fêrî hevdu bûn. Ema heval Avesta rastî jî destpêkê ku min nas kiriye yanî balê însana dikişand nav jiyanê de. Taybet mesela seknê wî nav jiyanê de yanî te lê meyze dikir te digot yanî qey hevalekî çiqas kevn e. Xwe heval Avesta pir zêde kevn nîn bû yanî ew jî çend dewrên nîn berî me bû. Berî ez tevlî bim li Efrînê yanî cureyê yekemîn min dît yanî balê min kişand. Cureyê yekemîn min dît yanî ser ser masê dixwand notê xwe dinivîsand dixwand. Silav da me mesela em bêjin yanî bi germahiyekî Em îstiqbal kirin yanî me cara yekemîn dît yanî tiştî ku herî balê min kişand yanî xwendinê wê mesela hezkirinê xwe xwendinê ev tişt balê min kişand. Destpêkê naskirina min li Cûmkê bî vê re bî. Em nû derbazî wir bîn zaten ji me re gotin wî nê derbazî cebê pêş milê Basxanê bibin 2000 dawiyê 2013. Wê wextê şerekî dijwar dihat meşandin. Di hemî mila de şerekî hovane û li ser gel û şidet û êrîşekî pir mezin dihat meşandin. Em derbazî milê Basfanê bîn, tabûrekê de bîn. Rastî jî însanî ku bixwesta jiyan nas bikira, însanî ku bixwesta fikrê seroketî nas bikira, bixwesta rastî jî jin wek Kesayeta jinekî di xeta azadiyê de nas bikira, mirov dikane di kesayeta hevala Avesta de bide naskirin. Rêheval Avesta di ronahiya ramanên Rêber Apo de ev zincirên koletî yên ku jinê hepis kiribû diruxand û li hemberê zincirên koletî kezîn azadî dihunand. Mirov dikare di sekna dilsoziya azadiya Rêheval Avesta de rastiya Rêber Apo nas bike. Dixwest ku wekî jinekê di her warê de xwe zana bike û da ku bikaribe li hemberê pergala desthilatdar ya mêr bibe hêzekî çareseriyê. Bi vî armancî jî her tim di nava lêgerînên azadî de bû. Mujtemea me mujtemekî zikûrî bû yanî ço her tim zilam bî der bî. Ê ku ez ser ningî xwe diskirîm ciyonê de jî, mal de jî, mektebê de jî, xwendinê de jî ew ji min re ew bû, ço mînak bû, ew ji wê pêşengtî ji min re dikir. Rojevên ku di nava ortama tê de didan avakirin yanî wer diyar bû kesayetekî ciyê xwe di nava ortamê de hebû. 2013 an dema me cebhê de jî heval Avesta dît. Asil wê demê wisa şerekî pir yoxun nebû kî piştî şer bû dîtina me ji wê re çêbû. Lê heval Avesta da seknek çawa hebû? Sekneke ku her tim hêz da dayîna derdorê xwe. Sekneke pêşengtî kirinê de dema behsa pêşengtî dihat kirin yan kesekî pêşengtî bike pêwîst dikir hema te heval Avesta didît. Kesayetekî rastî jî rêveberek bî di Taburê de ketina wê nav hevala bi moral, bi manewiyet, coşek, tiştî ku fêrî hevala bikê, însanî ku gêncal derdorê xwe kom bikê, germbînekî wê însan gel xwe de didan kişandin. Ew tiştekî rastî jî yanî çiqas a mirov bide pênasekirin bêhesab bû yanî. Demê ku em derbazî wê derê bîn di taburê de me ciyê xwe digirt, em bi hev re diçîn. Bi şevê heya seherê jî pir cara em di ê herî pêş de jî me cihê xwe digirt. Li gel hev di heyanî seherê jî ber wê sermayê û ber wê tiştina ji bo ku wê ya piyê rastî jî bidê şerkirin di wê berxwedaniyê de bide îspatkirin li hember dijmin bi moral û manewiyat heya seherê jî çavê xwe pir cara nedidan hev. Ne du dilî bî yanî zû qerar dida. Em bîn tiştek destî wê de tune bê jî nikane nikane derheqê xêr xwe de qerar bide. Dahil derheqê xwe de dîsa qerar dida yanî. Digot ez nika derheqê xêr xwe de ez derheqê xwe de konibim bidim. Ji dil ve mesela bi rêxistinê ve pir girêdayî bû. Yanî ça îşte tiştekî bihata bigota yan jî rexne kira yan jî qebûl nekira cidî qebûl nedikir yanî. Di dilî der tiştî we ciya nekir pir cidî bû. Demê rû diniş bi me re nîqoş dikir. Yanî em nû bîn jî bi me re nîqoş dikir. Mesela ser seroketî behsê seroketî dikir. Behsê jiyanê mesela nav rêxistinê dikir. Em bi rastî me hîs nedikir hevalekî niye. Mesela me hîs dikir ev hevalekî yanî kevin di nav rêxistinê de jiyan dikir. Ji ber ku çi mesela hevalekî milî fikir di xwe pêş dixist. Yanî ev taybetmendî di hevala vê ser pir bî. Taybetmendî wek qomîtanekî mesela Komîtanekî nav jiyanê de bi rastî jî mesela bi xwe komîtanê me bî jî ema rolekî xwe yani kesayetê wê de bi rastî jî komîtan komîtantî rastî jî berî dikir. Yani însanekî xwesteklî bî bi rastî jî xwedî rol bî nav jiyanê de xwedî sekin bî. Mesela pir hevala re dibû destek. Kîj hevala di kîj de di ku derê de zorleme bû hevala re dibû alîkar nîqaş dikir rêxistin pê dida naskirin. Tiştî ku ji rêxistinê re kiriye her çiqas Wisa demekî pir zêde nav rêxistinê din de nîn bû ema rastî jî astekî naskirinê wê rêxistinê hebû yanî. Meselen hevala re nîqaş dikir, dida naskirin, digot meselen ev mijarê ku tu tê de zor li me dibe wê bi vî rengî bê çareserkirin. Yanî ça meselen him tehlîl dikir kêmanî û him de çareserî jê re didît yanî. Bi vî rengî meselen rastî jî Pir zêde destek dayîn yani kêlek hevalê xwe disekinî dibû alîkar destek dayîn hebû rastî jî. Rastî digot yani em tev li vê rêxistinê bûne canê me ê vê rêxistinê lazim em biparêzin. Me soz daye yanî vê rêxistinê lazim e em xwe biparêzin, canê xwe biparêzin. Ji ber em ê vê rêxistinê ne. Lazim yanî em xetê vê rêxistinê eger em dixwazin ev rêxistin berdewam bike serkeftina qezenc ke lazim em em xwe biparêzin. Herî bêtir min gotê mesela ser silah me hevdu nas kir. Mesela di jiyanê xwe de te meyze dikir hevala Avesta rastî ji cihekî xwe de nedisekinî. Yanî di him di nav jiyanê de te meyze dikir rastî jî him fedekartî wê di nav jiyanê de destekdayînê wê jî hevaltî re yanî miro ew tiştê de didît. Di nava qada leşkerî de jî heval Avesta yek ji wan hevalên destpêkê yê ku di bîrîmên çekên giran de jî girt. Çekên giran yê ku ket destê YPG'ê heval Avesta yek ji wan hevala bû ku destpêkê di perwerdedîtina van sîlaha de ev sîlah nava şer de bikaranînê de heval Avesta yek wan hevala bû. Çi tilkar ba ti carî peskirin pê re çênedibîn. Digotin çi? Digot heval tîmê min ê bike. Yanî ew xwest însanekî fedekar bî, kedkar bî, rastî jî her li pêş bî. Yanî di mijarî zor û zehmetiyê de her heval eviste li pêş bî, her heval eviste di hemî mijara de kar dida ew kirin û hemî bar digot ez ê rakim ser milê xwe. Ê biçiya şer tê bîrê min. Min hazirtiyê xwe kiribû yanî bi rastî moralekê bi kenekê diçû. Min dixwest ez jî biçim ema hevala ez demê ez negirtim yanî ez neçûm. Ema yanî bi rastî yanî min heybetek wê hebû yanî sekneke xwe hebû. Hêz bû yanî hêzek xwe hebû. Wê demê mesen xatir xwest diçû yanî bi kenekê bi moralekê çû. Ema rastî jî demê hevala vê re got bi heyecanekê rabî hat gel me û kêfxweşîkê yanî got min got çi bî? Got heval ez kê biçim şer. Demê son got bi rastî min bi heyecanê axifiye. Yani demê wana heval ev sedî bi rastî mesela min nizanî şer çi ye. Ema xwestekê me re jî çêdibû me re jî kêfxweş dibe. Yani heval kêlek me re demê wisa wana bi heyecan diaxife ser şer û behsê şer dike. Yani xwestekê me re hîn zêdetir çêdibe. Yani heval ev se milî şer de ew ê xwe zêdetir hebî. Xwestekê xwe biçiyo. Demê ku çete êrîş kiriye jî silahê me li ser rêkê mabû. Piştre jî hevala got got heval grûpê xwe topî ser hev dikin kêmekî paşa biçin. Heval Avesta jî derdorê xwe mêze kir grûpê hevalê xurt giştî belav bûbûn. Yani her yek bi cihekê de çûbû yek çûbû ser doşqayekê. Rixmî ku em giştî bi hevdora re ser sîlahekê bûn ema belavbûn çêbûbû. Em her sê hevalê jin gel hev dibûn. Ema min got ya mesela xwe berpirsiyarê her du grûpan dît yani ne tenê hevalê jin. Di wê derê de min rastî jî min ew tişt dît. Mesela rixmî ku em hevalê jin giştî gel hev dibûn li wê derê. Mesela wê derê yek çûbû ser doşqa yek çûbû ser bêksê. Komîtanê grûpê hevalê xurc û hevalê xurc jî çûbû ser bînayê. Heval avêsta got ez biçim gazî wî bikim ji bo ku grûpê xwe topî ser hev bike em poş de yanî gorî ku telîmetê ji me re hatine em wisa nêz bibin. Çawa heval avêsta çû ser bînayê bebneyek bû. Heval avêsta çawa çû ser wê hîn gazî wî bike kî warê grûpê xwe topî ser hev dibike zaten wê derê heval avêsta bi suîqasê şehîd ket. Jiyan bi banga azadî di çavên şervanên azadî de teşe digire. Ji bo di her bihustekî welat de zarokên sibê rojê azad bêjîn, şervanên azadî canê xwe dikin mertal. Rêhevala Rojê Avesta jî yek ji wan jinên leheng e. Rêheval Avesta bi biryardariyekî mezin her tim li eniyê pêş li hemberî Dehaqan şerê azadiyê kir. Welatê xwe ji çeteyan parast û cotmeha 2013 an de pevçûnekî di navbera şervanên azadî û çeteyên El Nusra de tevlî kervanên nemiran dibe. Xeberê şehadetê wê em li Bosîfonê bîn em niqtê bîn. Heval hat ji me re xitaram kir got heval ev te esas çi bî sîlehê giran perwerde bibînê li wir şer çêbî ketibî nav şer. Yani heval got eno li wir derê heval ev te şehîd ketî. Demên bîstî şehîd ketî bi rastî jî mesela ji min re pir ew hat. Ez wekî dibê wek sadmekê ji min re hat. No mesela heval. Kêlak min biçe şehîd bikeve ev yani ji min re weka yani sadmekê got. Çawa mesela dixwest xwe ya rastî jî xwedî li rêxistinê derdiket. Ez ji bo yani ez bikaribim xwe bigihîjim wê asna yani. Astê ku mesela seroketî ji me dixwaze yani wek jin tevayî ez wê sozê jî didim kî carek dîtir mesela em şopdarê hevalên şehîd bin. Yani ne tenê hevala Avesta û giştî hevalên şehîd. Û dîsa jî wek şexs sozekî xwe li hember hemî şehîdên şoreşê, li hember hevala Avesta me nû dikin, gavekî meztir bavêjin. Seknî ku şehîd Avesta de hebî bikanibin bidin derdor, di xwe de ava bikin. Li ser wê xetê em bimeşin. Ji bo ku em vê dijminî vala derxînin yanî heya ji me tê yanî em ê sozê ku wê şehîdina dane em pêk bînin em berdewam bikin di xetê xwe de. Ji bo tevayî hevalên şehîd jî bi taybet wek hevalekî heval Avesta em xwediyê wê sozê ne ku bedelê wê çi dibe bira bibe, çiqas giran dibe bira bibe, zor û zehmetiyên bên pêşiya me, astengiyên ku bikevin rêka me çi dibin bira bibin. Xeyalên wan bi cî anîn û doza wan bi serxistin armancekê ku em jê bêvegerin. Hevaltiya heval Avesta û bi dehan, bi sedan qehremanên wekî heval Avesta yê me xurt bike û her tim hêz bide. Ne tenê heval Avesta hemû şehîdên me yê şoreşê, şoreşê Rojava, şoreşê Kurdistanê. Em soz didin heya îşte ji destê me tê der. Û zêdetir, însan kane bi hêzê xwe derbas ke, em ê hêzê xwe jî derbas kirin. Tenê însan hêzî tê de heye ne bes e. Ji ber ku şoreş e. Kane bi her tiştî bike ji bo şoreşê baş be. Soz didin. Di canê însan de xwîn derewtê, dil lê dixe, mêjî difikirê, qerar dide, em ê jî heya û dana qerar bidin û kar bikin. Soz didin. Rêheval Avesta bi tekoşîna xwe di nava rûpelên berxwedana Şoreşa Rojava de bû yek ji jinên ku azadî û welat ji xwe re kir navnîşana jiyanê. Wê bi tekoşîn û keda hevrêyê weke Avesta li welatê rojê azadî misoger bibe.